Quel jour. Çi rojekê? Lundi. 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 Bila ke bija lundi? Lundi. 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 Très bien. Et on a le combien? Çend, çend meye? 25. 20, 25, 25, 25. Hein? Quel mois? Çi mehe? Novembre. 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 Bila ke bija novembre? Novembre. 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 Très bien, 25 novembre. Mhm. Quelle année? On est en quelle année? 2019. 2019. 2019. 2019. 2019. Alors, cours numéro combien? 23. 23. 23. 23. 23. Voilà comme ça, 23. 23. 23. 23. 23. 23. Un par un. 23. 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 Non, Nabou. 23. Voilà, 23. Donc, 23. 23. Tamam, ok. 23. Ok. 23. Ok, super. 23, yani 27. Pas baş. Ok, allez, écrivez ça. Écrivez ça sur votre cahier. Benvisini. Ma goûté interprète, hama herkes zana, bırak yapacak interprète. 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 Ez tercümanekî dixwazim. Em ê çawa bêjin? Tişpê nayê, tişpê nayê. Dî çû. Ez tercümanekî dixwazim. Gökhan. Je veux un interprète. Rast e? Je veux un interprète. Süper. Bêqusur. Alors, ez eşyayekî malê digerim. Ez li eşyayekî malê digerim. Okay? Ez eşya li eşyayekî malê digerim. Kerem ke? Je veux un mobile. Lê digerim me got. Je cherche un meuble. Bravo, je cherche un meuble. Süper. Meuble, meuble, avant meuble, avant meuble, eşya malê meuble. Okay? Pek baş e. Mesela ez ê çawa bêjim je comme got je vends un stylo. Yani çi? Je vends un stylo Miran ez dixwazim difiroşim. Je vends un stylo. Bravo. Okay. Pek baş e. Ev ya herkes zane. Les pompiers tê çi maneyê Emrah? Les pompiers. Les pompiers étaient itfaiye. İtfaiyeci. Okay. Apartman tê çi maneyê Fesih? Daire. Daire. Peki immeuble tê çi maneyê Xalid Ramazan? Immeuble. Immeuble. Havayı. Aa, süper. Avayiye rast e tego. Okay. Binêr divana de zêde xetayê we tune bû, baş bû. Gotiye ez westiyayî me, je suis fatigué. Yani dersek em meşxul ser ya çêkir bû. Ana em berê xwe bidine herfa. Em berê xwe bidine herfa. Gava ku ez dibêjim herf çawa xwend tên xwendinê ji min re binivîsînin. Me gotibû çi? Me gotibû mesela li vira dinivîse. Berê xwe bidine. Divê çi? Eva şirketa metroyê ye. Şirketa metro ya Parisê ye. Gava ku hûn siwarê metroyê bin berê xwe bidinê, her tim eva dinivîsîne. Eva çawa tê xwendinê? Binêr. Ex. Lê em ê çawa binivîsînin ex? Xwendina wê me ji we re me me ji xwe re alfabeyek çêkir. Ne were? Destpêka ders ne me ji xwe re alfabeyek çêkir. Me du herfên Tirkî girt. Du herfên Tirkî kîjanê bûn? Ü û Ö bin. Ö. Çünkü ev her du deng di zimanê Fransî de heye. Wekî din hem yê mayîn alfaba kurmancî bû. Me ji alfaba kurmancî girt. Em ê çawa binivîsînin viya? Ex em ê çawa binivîsînin? X. Aha. X, R, A, T. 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 Gelo T wiha tê nivîsandin? Ve ez viya wiha binivîsim ez ê viya çawa bixwînim? T. Wek ez te dibînim. Eva nabe T. Ne were? Divê ez kumikê daynim ser. Baş e? R, A, T. Okay. Mesela bêje eger tiştek wiha binivîsînim. Ew te, eva xelet e. Ew tê. Voilà, em ê bêjin ew Tê. tê. Li alfaba kurmancî de ev deng Heye. Belê, alfaba kurmancî de zimanê Fransî de heye. Eva ji me re lazim e, divê em viya baş bizanibin. Ferqa wê jî pir muhîm e ha. Ferq, ferqek mezin e. Exa tê. Paşê ez ê ça binivîsînim? Eva ça tê xwendinê? P. Car bira yek û yek heke bêje. P. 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 Ya te nebûye, te ji xwe pa jî nedibû. Tamam. Car din? P. Ya te jî nebû. P. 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 Na P. P. Voilà, voilà. P. Ez pê kêfxweş im. Okay? Ez pê kêfxweş im. P. Okay. Ya vat vun hêdî vun ser de bixeftim. Okay? P. P. Okay. Em ê çawa bêjin? Em ê bêjin P. P. Ne wara? P. Okay. RATP. RATP. Okay? خلاص. RATP. İca di ew ê de gelek heval mesela di aşelemê de pirsgirêk de yani pirsgirêkê mezin derket ku aşelemê de. Eva hinek gotibûn aş lê mê gotibûn zanî? Na wisa ne. Aş. Aş a L. L M. M. Wala dibinî kum tune ser vano de. Çünkü E ye. E E E E. Okay? Baş e? Hocam valla نظرم ده او يجو منايا قسم بين اللي قفل Erili. Dikkat. Dikkat. Dikkat et. Berê xwe bidinê. Ana. Viya. Em ê çawa bêjin? Bira herfa ewil em ê bixwîne ji min re. Fatma bixwîne. B. Cardin. B. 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 Çi? Süper. B. B. N. P. Herfek bes ji me. Fesî. Dura te. Herfa du diyor. N. N. Süper. B. N. Ya dawî? B. Çi? B. P. Voilà. BNP. Eva çi ye BNP? Banque. BNP Paribas dibêje. Bankayekî Fransî ye. Okay. Li resmê binêr. Divê resmê ew binêr. Mêrik, jinik, bûk, zava, du heft zarok, okey. Ba hevin ber destê mêrikê kursiyek e. Kursiyek e, sendeliyek e êdî ferq nake. Divê mêrike qise dike. Mêrik çi dibêje? Bira ew ji min re bixwîne. Mistefa ji min re bixwîne. Mistefa Delen. Mistefa Christine, je veux la chaise. Divê Christine, je veux la chaise. La chaise. Yani çi dibêje Hesen? Tu kursiyê dixwazî? Dibê je veux la chaise. Ez kursiyê dixwazim. Belê, got te çi? Got ez kursiyê dixwazim. Berê xwe bidinê. Kursî li ber çavê bûkê ye jî. Eger bi zava bigota Kursîkî dixwazim. Pir zeh mantiq zeh bê mantiq dibû ne were. Ez kursî ji xwe ber te ye. Tu bêjî ez kursiyê dixwazim. Ne wisa? Tu nebêjî ez kursiyekî dixwazim. Kursî ji xwe ber te ye. Ez zanim tu behsa çi dikî. Ez kursiyê dixwazim. Ê çi gotiye Christine? Bira Masum bixwîne ji me re. D'accord. Philippe. Ew gotiye d'accord Philippe. Tamam Philippe. Ji xwe destê xwe avêtiye ew ê kursiyê. Gotiye je veux la chaise. Ez kursiyê dixwazim. Ê gotiye d'accord Philippe. Ya dudiya. Ya dudiya berê xwe bidinê. Eva wek anonsekî bifikir. Okay? Wek anons li ser înternetê. De li Fransayê sîteyeke heye navê li vira Le Bon Coin heye. Herkes zane viya? Herkes zane? Ha ê ku nizanin bira binivîsînin. Eva bira wek culture générale dibêjin jê re. Wê bi kêrî we vere Le Bon Coin. Li ser Le Bon Coinê sîteyekî Fransî ye. Herkes tişta difiroşe yan jî tişta dikire. Eşyayê malê ewa difiroşin. Hîna ewa Tirka Letgo. Êdî Le Bon Letgo voilà. Coin. Coin koşe ye. Binê eva kelimekî çêkirî ye. Le Bon Coin. Bon tê bîra we ji bonjourê tê bîra we baş. Coin jî koşe bije koşeya xweş. Yani ku wisa nav çêkiriye ji xwe. Yani koşeyekî xweş ku tu dikarî tişta bifiroşî, tişta bikirî. Okay? Ev ya sîteyekî ye, malperekî ye li ser înternetê. Mesela wisa bifikirin ku ev sendelîha hûn hûn ê bifiroşin. Okay? Vê sendelî hûn ê ser vê sîteyê bifiroşin. Hûn ê bêjin çi? Hûn ê bêjin ez kursiyekî difiroşim. Kes kursiya te nas nake, nedîtiye, dibêje ez kursiyekî difiroşim. Okay? Dibê çi? Dibê bonjour, je vends une chaise. Je vends une chaise. Ez kursiyekê difiroşim. Okay? Je vends une chaise. Yekî jî mesela em bêjin ji te re bersiv dide. Ser mesela dibêje d'accord, j'achète. Tamam ez dikirim. Okay? Ferqa wî gelo zelal e ber çavê we hinek. Çar kurmancî jî belî ha dibêje ez sendeliyê, ez sendeliyê dixwazim, dibêje ez sendeliyekî dixwazim. Ferqa wî ev e ha. Je veux la chaise, je veux une chaise. Okay? Baş e, ev ya binivîsîne. Ev ya binivîsîne ji min re ser deftera xwe belkî bi kêrî we vere. Rojek were tişt lazim bû hûn ê ew jî binivîsîne ji xwe. Hem ji bo firotanê hem ji bo ew ê. Le bon coin point fr. Ev ya ji bona we li Fransayê û hem dikarin here ser viya li ewa binêrin, li anonsa binêrin ji bona ku hûn va fiîla baştir fehm bikin. Wê her tim bêje işte je vends je vends mon frigo il est en bon état à 80 euros. Bi vî awayî em kelimekî jî hîn bûn. Chaise, bi reke bije chaise. Chaise. Une chaise. Une chaise. Je veux une chaise. Je veux une chaise. Je veux une chaise. Je veux une chaise. Je vends une chaise. Je vends une chaise. J'achète une chaise. J'achète une chaise. Bravo. Viens ici. Leboncoin.fr. Ewa tamam e, ewa ji tamam e. Ana. Vê dersa bîsta de em çîn bû me got saet çenda da. Binêr. Ferqek bellî heye. Saet çenda da tiştekî ye. Saet çend e tiştekî din e. Okey? Ku ez te re bêjim bêjim saet çend e, saet çi ye tê bêjim wala saet 6. Ê ku ez te re bêjim saet tu saet çenda da dixebitî eva pirsekî din e ne were. Divê hûn tenê ev nekin. Ama em çi hîn dibin? Em ew hîn dibin. Saet çenda da hîn dibin. Saet çenda da bi tena serê xwe nikarî bipirsî. Divê behsa tiştekî bikî. Saet çenda da radizê. Saet çenda da dixebitî. Saet çenda da diçî ya radibî. Bêjî. Yan jî saet çenda da tê. Ne wisa? Saet çenda da Mesela örnek gibi em Saet çenda da naxebitî. Îdî. Em ten topê lîzin saet çi da? Erê. Erê saet çenda da tê ku em topê bilîzin mesela. Ana. Birake bêje à quelle heure? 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 Bira dengê herkes bibizim. Bira devê be bileka. Okey. À quelle heure? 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 Süper. Em yek yek bêjin. À quelle heure? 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 Ne bu ya tamam. Yok bêje à quelle heure? À quelle heure? Voilà. À quelle heure? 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 Ne bu? À quelle heure? À quelle heure? Baş e. À quelle heure? Bravo. Aha. À quelle heure? Bravo. À quelle heure? À quelle heure? Em nabêjin à quelle heure? À quelle heure tine? Quelle heure tine? Okey. À quelle heure? À quelle heure? Ke ye ke. Okey. Rastiyê bixwazin esas keya kurmancî jî nîne. Lê pir nêzîkî keya kurmancî ye. Ji bona ku serê we gêj nebe ez dibêjim mîna kurmancî derxin. Çimkî di navbera keya kurmancî û keya tirkî keya kurmancî çêtir e. Zanî ji bo telafûzê du sê cara çêtir e. Hı? Kelem. İşte ew kelema ew ji me re ne lazim e işte ew ke. Ew ke ji me re ne lazim e. Aynen. Ew ke ne. Ew keya ketê ye. Ket ketê ku di heywana he. Ket. Ket. Ko ket. Aynen. Aynen. Okey. Baş e. À quelle heure? Me got à quelle heure? À quelle heure? Bravo. Ana. Me gotiye me got du form heye. Du form heye. Me got yek tu travailles à quelle heure? Tu travailles à quelle heure? Yani çi Abdurrahman? Abdullah pardon. Tu travailles à quelle heure? Tu travailles à quelle heure? Saat çenda dixebitî? Bravo. Tu saet çenda da dixebitî. Süper. Em ê çawa bijî mesela pirsa dudiya gotiye Tu viens à quelle heure? Facile. Tu viens à quelle heure? Yani çi? Tu çenda de tê? Aynen. Tu çenda da tê. Tu viens à quelle heure? Pir baş e. Voilà, je viens mesela ku cevap bide ku kî dikare bêje wala mesela fesî pirsî. Ez jî got tu viens à quelle heure? Okay. Tu viens à quelle heure? E tu jî cevap didî tu bêjî ez saet çarê pişt nîvroyê de têm. Em ê çawa bijîn çarê piştî nîvroyê? Çarê piştî. Erê. Tenê çarê piştî nîvroyê em çawa dibêjin? Je viens à 16 heures. À 16 heures, pardon. Berê xwe bidinê. 16 heures. Hema nabêjin çar. Dibêjin 16. Yani 16. Em dîsa ayê jî datînin pêşiya wî. À 16 heures. Bira kê bêje à 16 heures? À 16 heures. À 16 heures. À 16 heures. À 10 heures. À 10 heures. À 9 heures. À 9 heures. À 8 heures. À 8 heures. À midi. À midi. Midi nava wê. Belki ortalamayı müdakil 4:30. Heye, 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 heye. Heye. Em dikarin bêjin à quelle heure minute? Çi? À quelle heure minute? Guhdarî kin. Heval Emrah, Emrah. Heval xwe guhdarî kin. Car bêje? À quelle heure minute? À quelle heure minute? Ha. Yani dixwaze çi bêjî? Çend deqe deqe. Deqe minute deqe nîne? Ha, ez bêjî saet çenda de û kîjan deqê de? He. Na. Na, ji xwe tu bêjî saet çenda de, ew ji te re deqe jî bêje, saet jî bêje. Çend û çend dakika ya. À quelle heure? Xilas, saet çenda de. Okey? Eger tu hez bikî kîjan deqê de, wê çawa tu dikarî bêjî à quelle minute lê kes wisa napirse. Okey? Tu saetê pirs ji te re deqê jî saetê jî bêje. Okey? Baş e? Okey. Baş e. Ana min tiştekî nû xiste nav viya. Radizê. Me gotiye tu saet çenda de dinivî radizê her kes zane nasa. Em bijin radizên, em radikevin. Hûn erê, hûn dibêjin dinivim ne wala? Nivistin e, ez dinivim. Ne wala? Ez dinivim. Wekî din hûn çi dibêjin cemaet tiştê nû hebin dibêjin ez radizêm, radikevim wekî din hûn çi dibêjin ev rê te? Edrazim. Edrazim, aynen, aynı ye. Radzim, dirazim. Wekî din tiştek nû tune. Okey, pir baş e. Yani ez dirazim, ez radzim, ez dinivim, ez radikevim. Hemû aynî ne di kurmancî de. Bi fransî tenê tiştekî heye. Pir rehet e. Je dors. Je dors. Bira ke bêje je dors. Je dors. Je dors. Je dors. Je Je dors. dors. Je dors. Je dors. Ez radizim. Okey? Je dors. Eva tiştekî nû ye. Divê dersê de min behs nekiribû. Lê min got ez lê zêde kim, ji ber ku ez saet bikaribim pirsê pirsin ez bêjim tu saet çenda da radizê. Rad tu yê zanî. Em ev ya binivîsînin je dors. Je dors. Aha. Bere herkes binivîsîne ev ya tamam. Je dors. Je dors. Hop. Je dors. Xwendina wî. Je dors. Kurmanca wî ez ez radizim. Ez Ez radizim. Okey. Radizim. Kurmanca muşê em xirab pêşî. Ez dinivim. Okey. Ez dinivim. Ev ya jî. Ama jî hevalê ev mîna wana dibêjim. Ez dinivim. Ez radikevim. Ez zimanê me zengîn e. Şansê me he Xwedê de me. Xwedê da Ereba Muhammed pêxember da. Wanê me jî me elewek da. Erê ez dirazim. Okey. Baş e. Ez radizim, ez dinivim, ez radikevim, ez dirazim. Je dors. Je dors. We nivîsî viya. Ev ser deftera we temam e. Okey, okey. Ana. Ez êdî zanim bêjim ez radizim ne were? Ez radizim, em çawa dibêjin? Je dors. Je dors. Je dors. Je dors. Je dors. Ê em ê çawa bêjin tu radizî? Tu dors. Tu dors. Xelas. Tu dors. Em ê çawa bêjin ew radizî? Il dort. Il dort. Xwe basît e. Ez dors. Ji bo jin e. Peki em ê ji xwe bêjin tu ranazî? Ew maye, ew biskin. Ew jî rehet e lê ana biset. Pêşî biya fehm. Okey? Acele neke. Acele neke. Okey? Berê xwe bidinê. Ez ê çawa bêjim tu saet çenda da radizê? Tu saet çenda da radizê? Tu dors. Bêje À quelle heure? Milan, deqekî. Bêje Milan. Tu dors Tu dors. À quelle à quelle heure? Xelas. Tu dors à quelle heure? À quelle heure dixme dawiyê. Tu dors à quelle heure? Yani ev çi dibêjin? Ev dibêjin tu radizê saet çenda da? Neyse. Em mîna kurmancî nabêjin. Em nabêjin tu saet çenda radizê. Bi Fransî. Bi Fransî dibêjin tu radizê saet çenda de. Dibêje tu dixebitî saet çenda de yanî tu saet çenda de dixebitî. Ez çawa tu saet çenda dixebitî Abdullah? Tu travailles à quelle Emrah, Emrah. Tu travailles à quelle heure? Tu travailles à quelle heure? À quelle heure? Tu travailles à quelle heure? Bravo. Em mesela bêjin em ê çawa bêjin tu saet çenda de tê Mustafa? Tu viens à quelle heure? Tu viens à quelle heure? Bravo. Reqa basit e ne var? İşte forma du diya. Pêşî em vê forma binivîsin çi ev forma me got ev forma rehet e. Min ji cemaetê pirsî cemaet got civat got ew e. Got ev forma ji me re rehet e. Loma me got tam bira ev ev form be lê formekî din jî heye. Zî wî jî nîşanî we bû. Berê xwe bidinê tu dors tu dors à quelle heure? Ok, baş e. À quelle heure? Ok. Ez ê dikarim bêjim tu saet çenda de dixebitî? Tu travailles à quelle heure? Mesela ez dikarim bêjim tu saet çenda de şiyar dibî? Mesela dikarim wî jî bêjim nasa? Tu te lèves à quelle heure? Dikarim wî jî bêjim. Tabii ez ana serê we gêj ez ê binivîsim lê ji min re nebêjin çima viya ahaya viya ahaya tamam? Okey? Baş e? Tu te lèves à quelle heure em ê bêjin em ê jî binivîsin tu saet çenda de şiyar dibî? Tu te lèves à quelle heure? Çünkü eva ders dersekî din e lê bizanibin. Tu te lèves à quelle heure? À quelle heure? Aha. Berê xwe bidinê dibê saet çenda de rozê, saet çenda de şiyar dibî. Ji xew radibî. Okay? Yan ji radibî. Ev ya binivîsînin ser deftera xwe, ev ya binivîsînin. Tercüma wî jî binivîsînin. Tercüma wî jî binivîsînin. A li vira tu tu saet çenda da radizê? Tu saet çenda da Bes em tu yê rakin bila kurmancî jî hinek rehet be. Bes saet çenda da radizê? Aynen. Aha çê dibe. Newsa saet çenda da radizê? Aha bikin. Em ê saet çenda da şiyar dibî. Aynen. Aha daha rehet be. Saet çenda da şiyar dibî. Binivîsîn diya ser deftera xwe. Wexta me jî hatiye hema bêje. Mustaşim 33. Belê. Tu te lèves bi alfabe çi ye? Tu te lèves tê mena ez şiyar dibim. Ez tu be roz. Na na pardon pardon tu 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 şiyar Tu te lèves. Hı? Tu te lèves. Tu şiyar dibim. Rabûne esas. Ez radibim. Ha tamam. Me tiştek dî ez vekirî bi hendî bêjim. Xeberî ye. Xeberê te. Tu saet çenda de şiyar dibî, tu saet çenda de radibî. Mamosta tu dikarî binivîse tu tê lêv çand bê gotina wî çand e? Tu tê lêv? Tu tê lêv. Tu tê lêv. Tu lèves. Tu te lèves. Tu te lèves. Kî dikare ji min re bêje ez kursiyekî dixwazim. Ez kursiyekî dixwazim. Ez kursiyekî dixwazim. Fesîh. Mesela ew e ku were bîna te. Ez dipirsim. Bêje. Je veux un chaise. Bravo. Je veux une chaise. Je veux une chaise. Pir baş e. Em çawa dikarin bêjin ez kursiyekî difiroşim. Kursiyekî difiroşim. Tenisiyek ez zane. Kerem ke? Je vends une chaise. Je vends Une chaise. Bravo. Je vends une chaise. Ok, bravo. Möbel tê çi maneyê? Möbel? Eşya malê. Ok. Miran immeuble tê çi maneyê? Immeuble. Ew ê nizanî. Xalê Ramazan immeuble nizanî. Hesen? Tiştê nayê neqilkirin. Tiştê nayê neqilkirin. Süper. Gayrî menkul. Gayrî menkul. Û wekî din jî immeuble tê maneya esas yani gava ku dibêjî immeuble tiştê pêşî tê hişê te ew e bîna ye, ava ye. Tamam? Ew tiştê ku nayê neqilkirinî. Ew mane jî heye. Lê ew mana du diya ye. Okey? Baş e. Pir baş e. Wekî din ez çawa bêjim Mîran bûne? Mahir. Mahir, Mahir. Mahir ez çawa bêjim tu saet çenda da radizî, tu saet çenda da dinivî? Tu Tu nayê bîra te? Okey. Bîra min ew. Okey. Tamam Gökhan. Tu dox akelo. Bravo, tu dox akelo. Tu saet çenda da dixebitî? Em ê çawa bêjin? Mustafa? Tu travailles à quelle heure? Bravo, bravo. Tu travailles à quelle heure? Ez çawa bêjim saet çenda da radibî? Saet çenda da radibî? Erê radibî şiyar bî. Tu te lèves à quelle heure? Bravo. Car din bêje à quelle heure? À quelle heure? Bravo. Okey, em nabêjin à quelle heure? Dîqat À quelle bikin. heure? Em nabêjin à quelle heure? Kele zanî hava kele nabe. Quelle Me heure? nexweş e, em bêjin à quelle heure? À quelle heure? À quelle heure? Bravo. Abdullah bêje. Tu viens à quelle heure? Bravo. Tek çi got? Tu saat çende atî? Tu saet çenda tê? Bravo. Süper. Em çawa dibêjin xwendekar, telebe. Étudiant. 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 Baş. Me got étudiant xwendekar e. Ne var e? Étudiant, xwendekar û telebe. Wisa gotibû. Îja berê xwe bidinê. Kar, telebe. Îja me got em çawa dibêjin? Yani ez dixwînim. Yani mektebê dixwînim. Ez dixwînim. Me gotibû j'étudie. Ew hîn dibe. J'étudie. Ana gav ku tu bêjî j'étudie l'histoire l'histoire dîrok e, tarîx e. Ez tarîxê dixwînim. Yani tê mane ku tu li üniversiteyê tarîxê dixwînî. Okey? Were, were. J'étudie l'histoire. Were, ez bêjim ez tarîxê dixwînim. Tamam. Ku ez bêjim j'étudie la géographie. Ez coğrafya. Ez coğrafyayı dixwînim. J'étudie la géographie. J'étudie la géographie. J'étudie la géographie. Ez erdnîgariyê dixwînim, coğrafyayê. Coğrafyayê dixwînim. İja. Mesela du celeb xwendin heye. Yek xwendina mektebê ye, Yek Yek jî jî- normal ki pirtûkê derxwîne. pirtûk e. Normal xwendin e. Xwendina kitêbek ye, ne var? Ew du celeb xwendin ne eynî tişt in, ne var? Gava ku tu bêjî j'étudie l'histoire, ez dizanim ku tu li ser Tarîx. tarîxê diçî mektebê li wê derê dixwînî, tarîxê dixwînî. Ku tu bêjî j'étudie la géographie, yani tu li ser coğrafyayê diçî mektebê li wê derê coğrafyayê dixwînî, coğrafyayê hîn dibî. Baş e. Em viya binivîsin bira pêşî eva zerar be, paşê em ê behsa xwendina dinê bikin. Xwendina kitêbekî, xwendina rojnameyekî, xwendina ewekî. Baş e. Hop, em viya binivîsînin. Yekî got je suis étudiant. Tê çawa jê re bêjî tu çi dixwînî? Dibêje ez xwendekar im. Tamam. Ez jê dipirsim tu çi dixwînî? Ez çawa bêjim? Tu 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 quel étudiant? Tu quel étudiant? Tu çawa? Tu étudies en quoi? Tu étudies en quoi wekî din? Tu étudiant. Tu étudiant wekî din? Étudiant où? Étudiant où le ku derê? Na. Na. Tu étudiant. Tu étudiant. Est-ce que tu étudiant? Tu que tu que Est-ce que tu étudiant? Ah, qu'est-ce que tu étudiant nêzîkî? Allez, on Étudie, étudie. Qu'est-ce que tu étudies? Voilà. Qu'est-ce que tu étudies? Ew formekî ye, forma dinê, berê xwe bidinê. J'étudie, ez dixwînim. Ne war e? Ez çawa bêjim tu dixwînî? Tu étudies. Ne war e? Étudies. Gökhan rahat e ne? Ji wê radikî tu datînî. Baş e. Tu étudies quoi? Xelas. Tu étudies quoi? Tiştê ku Hesen got ev jî rast e. Ev jî formekî din e. Qu'est-ce que? Ne wala. Ev formê ha çi tîne bîra me? Tu fais quoi? Tu fais quoi? Aynen birê tiştê ku em di serî de hîn bûne her tim ji me re qalib in. Ew bihata bîra we mesela tu çi dikî min ê tu çi dixwînî ê dikiyê rake dixwînî tê xena min tê bijî tu étudies quoi? Tê nebijî tu que va hûn ê winda nebin okey her tim wa cumleyê berê em hîn bûne wana bînin bîra xwe okey bînin bîra xwe tu fais quoi? Tu étudies quoi? Tu çi dikî tu çi dixwînî min ê tu dikî çi tu dixwînî çi? Tu écoutes quoi? Tu écoutes quoi? Tu guhdarî dikî li çi? Tu çi guhdarî dikî? Baş e. Forma dinê çi bû? Qu'est-ce que? Qu'est-ce que? Em quoyê radikin dibêjin qu'est-ce que? Qu'est-ce que tu fais? Qu'est-ce que tu étudies? Rast. Baş e. Kemal? Baş e. Okey. Ana. Heskî em viya jî binivîsînin. Tu étudies quoi? Eva ji me re lazim e. Her duya bi hev re binivîsînin. Ber ku bira ew form were bîra we. Tu fais quoi? Tu étudies quoi? Hop, hop, hop. Telaffuz ayı. Telaffuza jî ez ê binivîsînim. Ya binivîsînim. Tewer ez gelo aha bikim çêtir nabe. Çi dikî? Çi dixwînî? Ne var? Berê xwe bidinê eger em wiha bikin çimkî kurmancî em me ne mecbûr bijin tu. Ne var? Min çi dikî ez zanim ku ez behsa te dikim. Ne var? Em dikarin wiha bifikirin. Çi dikî? Çi dixwînî? Em ê bijin dikî çi? Dikî dixwînî çi? Ne var? Binê. Dikî tu fais quoi? Dixwînî tu dixwînî çi? Karin wisa jî bifikirin. Yani kîjan ji we re rehet be ew ê heye. Duruşun bu Fransızca dibêjin étude quoi? Çawa min fehm nekir. Yani em dijin tu yê em nebêjin yani tu em nebêjin Belê, étude quoi? belê. Fais quoi? Na, nabe. Bi Fransî nabe. Fransî mecbûr. Mecbûr. Mecbûr tu tu yê daynî. Danî. Tew Fransî cana ew ê lê. Tu ne zaten anlamsızdır. Bêjin toi tu fais quoi? Tu Ev ê jî lê zêde dikin cana. Mana wî degiş nabe. Mesela ku çuval dibe, zêde dibe me çi dibêje? Dersekî dinê de. Ew em ê nehatine. Em anê ez, tu, ew. Em di vana de ne. Em ê derbasî em, hûn, ew yani ewna nebû. Gelo eva tamam e? Herkes nivîsî? Herkes nivîsî 15 deqe me maye wexte de çar minut çi. Okey. Okey, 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 okey. Niyeta me hebû em xwendina kitêba xwendina ewa hîn bibin lê ez barim em dereng man çimkî 15 deqe me tenê man. Lê dîsa jî dîsa jî ez ê behsa wî bikim. Herkes viya nivîsî? Okey. Ez ê bêjim ez kitêbekî dixwînim. Kî dikare ji me bêje kitêbekî, tenê kitêbekî. Un livre. Un livre. Bravo. Belki bêje un livre. Un livre. Un livre. Un livre. Un livre. Un livre. Okey. J'étudie un livre. Aklı Na işte min behsa wê kir min got pêşî ya da eva xwendina tişte ye. Mesela min üniversite tişta dixwînî. Okey. Aha. Eynî wisa ye. Berê xwe bidinê. Un livre. Ne werin em viya zanin. Pirtûkekî em bêjin, hadi em kurmanca xwe nek ev bikin. Pirtûkekî. Okey. Ez ê bêjim ez pirtûkekî dixwînim, ez dixwînim bi fransî bi vê qeydê, xwendina bi vê qeydê ev e. Je lis. Je lis. Bira kevê je lis. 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 Je lis un livre. Je lis un livre. Je lis un livre. Je lis un livre. Je lis un journal. Je lis un journal. Je lis un journal. Je lis un journal. Je lis un roman. Je lis un roman. Je lis un roman. Je lis un roman. Gelo min çi got Evdila? Je lis un roman. Roman dixwînim. Romanekî dixwînim. Romanekî dixwînim. Romanekî dixwînim. Aynen. Ez romanekî dixwînim. Okey. Romanekî dixwînim. Je lis un roman. Pir baş. Em vana binivîsînin. Rehet e jî. Je lis binê. Je lis. Je lis. Ez pirtûkekî dixwînim. Dixwînim. Aha. Ez ê ana telaffuza jî binivîsînim. Mamoste ew lî sadece dibe xwendin e. Xwendin lî dibe kitab. Te tiştekî pir xweş ku berê xwe bidinê xebera em re. Çiqa nêzîkî hev e ne were? Livre hûn hema lî bêjin dibe xwendin. Je lis un livre. Okey? Belkî di wê de de were bîra we. Je lis un livre. Voilà, je lis un livre. Livre ez nêzîkî hev in ya. Belkî di wê de de were bîra we. Ez xwendina wî jî dinivîsim li vira. Telaffuza wî je lis un livre. Je lis un livre. Okey? Ez pirtûkekî dixwînim. Je lis un roman. Voilà, ez romanekî dixwînim. Je lis un roman. Je lis un roman. Ez romanekî dixwînim. Kurmanca wî ji bin de binivîsin çimkî eva tiştekî nû ye dibe ku ji bîra wê. Qu'est-ce que tu dis? J'aimerais tu lis quoi? De forme. Kes nivîs navê nenivîsiye hî. Binivîsînim ecele ecele neke. Mîna xwe. Em ê ana behsa wê bikin. Ez karim derkem çekî karekî derket. Kereke. Alors, em çawa dibêjin pirsek xweş pirsî. Ez ê wana bêjim deme ku ez romanekê dixwînim. Ez ê wana bêjim ez rojnameyekê dixwînim. Ez rojnameyekê mesela rojnama em bêjin Le Figaro li ew rojname hene. Ez çawa bêjim ev rojname kes zane? Journal nîne? Journal. Pir xweş e. Berê xwe bidinê. Je lis un journal. Berê xwe bidinê. Berê xwe bidinê. A di vir de roman ji xwe her roman e. Aha. Livre kitêb e, pirtûk e. Bêjin pirtûk. Aha. Journal tiştekî ecêb berê xwe bidinê. Jour tê çi manê? Roj. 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 Başta roj na lê zêde kin tamam e rojname. Rojname. Tamam qest e. Rojname. Je lis ez çawa bêjim ez rojnameyekî dixwînim. Je lis un Je lis rojname. Je lis un journal. Je lis un journal. Je lis un journal. Je lis un journal. Ew ê bêje quel journal? Kîjan? Quel journal? Rojname. Kîjan? Kîjan rojname? Ew ê bêje Onê rojname. Le Monde. Ew ê bêje je lis Le Monde. Ez Le Monde dixwînim. Le Monde. Ez dikarim tenê Le Monde jî bêjim. Le Monde rojnameyekî pir ew e. Dinya. Tê mana dinyayê. Rojnameyekî pir bi nav û deng e. Yê Fransî ye. Gelek bin de çûne wisa xelk nabîne biborin ya. Hinek jor de binivîsînim ya. Gel journal ez ê jor de binivîsînim tamam. Ez jor de binivîsînim ji we re. Je lis un journal ez jor de binivîsînim. Xebera we ye ez ji bîr dikim. Me got çi? Je lis un journal. Aha, je lis un journal. Ez rojnameyekê dixwînim. Eva rojname? Ha, îcar cewab dide, îcar dipirse, divê divê quel journal dewam dike. Heke ez je lis un roman nivîsî ne were. Eva tamam e. Divê divê çi? Pirs dipirse. Tamam. Gel. Evana jî bira nave wê de bin. Quel journal? Kîjan? Quel journal? E divê Le Monde. Baş te re. Le Monde. Le Monde navê evê. Navê rojnameyê ye. Navê qestê. Le Monde. Quel eh baş e xwendina jî binivîsîm ji we re. Xwendina me li Quel journal? Quel journal? Eva Le Monde e ji we re. Eva kî te. Min tiştekî ferq kir, me digot herfa dawî em tu carî naxwînin. Belê. Min hinek berê xwe dayê herhalde ev herfa leyê herfa leyê tenê. Herfa leyê tenê. Yanî qasî ku min dît herfa leyê hema bêje her carî ku dawî deve tê xwendin. Di orjînalê de tê xwendin. Dersa berê de min ki bigota mamoste me ew nekir. Me pirsa c'est possible. Belê belê. Ez c'est possible de ö heye dawiyê de. Ji xwe ew Ma le heyî. Belê lê heye lê. Qayda me ji bo so c'est possible dişxule. Berê xwe bide Mistefa. Me digot çi binê? Possible ne wele. Em dibêjin em herfa dawî naxwînin. Herfa dawî di vir de kîjan e? Eva ye. Bo journalê bê ya. Belê. Di vir de herfa dawî kîjan e? L ye. Normal divê em viya nexwînin. Li gorî qayda me. Lê em L'yê dixwînin. Wek ew ê malê jî de mal me gotibû ya xerab. Belê. Di vir de jî em dixwînin. Herfa L'yê pirrî caran di dawiyê de tê xwendinê. Ez bim her tim tê xwendin hema hema lema ez dibim. Hez nakim bijim her tim sedî sed lê gelek caran wisa dawiyê de gava ku L çêbû ew qayda me ya ku herfa dawî nayê xwendinê ew têk diçe. Okey? Çünkü le genelde tamamlayıcı yani. Lê heger na qayda me her tim derbas dibe. Herfa dawî nayê xwendinê. Baş e. Heke nivîsî viya va tamam e. Devoirek bidin, spartekekî bidine we. Bana sibêna dus be. Alors, devoir. Ok. Vê carê hûn ê ji min re pirsa çêkin. Tenê pirs. Navê gazetekê. Dergî. Pirs çi bû? Pirsa we çi bû? Navê Lemon ho. Lemon gazete. Navê gazete. Ev rojnameyekê. Herkes nivîsî viya tamam e? Pirsa dixwazim ji we. 10 pirs. Hûn ê 10 pirsa ji min re çêkin. 10. Dersa çêkin bi bêjin bi fiîlên em bêjin wek bi cümleyên ku em hîn bûne. Bi cümleyên ku em hîn bûne. Îro min dersa? Na, yê giştî. Cümleyên ku em hîn bûne heta niha, heta vê dawiyê. Berê xwe bidinê. Ez ana cümleyên ku em hîn bûne jî zû bi zû binivîsînim bira were bîra we. Lê ev ya ji min re binivîsînin. 10 pirsa çêkin bi cümleyên ku em hîn bûne. Okey. Cümleyên ku em hîn bûne yek. J'achète. Ne were? Ez dikirim. Didu. Ez difiroşim. Je vends. Sisê. Ez dixwazim. Je veux. Çar. Ez guhdarî dikim. J'écoute. Ne were? Mamoste te sê esê nexist dawiyê. Belê, xebera te. J'appelle. Ez telefon dikim. Ne were? Je cherche. Je cherche. Tê bîra me va hemiya. Pir baş e. Je cherche. Ez dinivîsînim hûn ne mecbûr in binivîsînin. Tamam. Çi defterê we de heye. Hûn ê çi bikin? Ez ana ji we re nîşan werdim. Hûn ê deftera xwe baş bixwînin, va fiîla, va cumle wê hemû were bîra we. Baş hûn ê ji min re pirsa çêkin. Ez tenê dinivîsim ji min re ku were bîra. Bêjin ji min re wekî din. Je veux écouter. Je veux minivîsî. J'écoute. Voilà, j'écoute ji minivîsî. Wekî din. Je cherche. Je cherche, bravo. Je cherche. Çi je cherche tê çi maneyê? Ez lê digerim. lê digerim. Ez tiştekî digerim. Okey. Okey wekî din. Je dors. Je dors. Pir baş e. Okey, je dors. Ya îro hîn bûn. Je dors. Na ji me re cümle. Je fatigué ve. Tenê ve. Tu fais. Travail. He? Tu fais. Je fais. Je fais ez dikim. Je fais. Tu fais. Yani Je tu dikî. fatigue. Na. Je travaille mon. Je travaille pir kevn bû. Ok. Regardez. Voilà, regarde. Je regarde. Süper. Je regarde. Binê. Ez ê ez ê pirsa çêkim. Ez ê bêjim divê ya ez dikirim. Tu çi dikir? Ez difiroşim. Tu çi difiroşî? Ez dixwazim. Tu çi dixwazî? Baş guhê xwe bidinê. Baş guhê xwe bidinê. Pêşî kurmancê wê fehm bikin, okey? Pêşî kurmancê wê fehm bikin. Ez guhdarî dikim. Tu çi guhdarî dikî? Ez telefon dikim. Telefonê kê? Eva çênabe. Di vir de ez ê bêjim telefonê kî dikî? Telefonê kê dikî? Ne were? E kî herkes zane kî. Kî çi ye bi Fransî? Kî ye? Kî ye? Aynen kî ye? Baş e. Tu travailles quelle heure? À quelle heure? À quelle heure? Saet çend de bir nekin. Okey? Ew cümle rast e. Tamam. Em devam bikin. Lê Je cherche, je cherche. ez lê digerim. Tu çi digerî? Baş e? Ez radizêm, tu çi radizê nabe ji me. Mesela ez viya radigerî. Je cherche. Ece Cimet, nav hev de qise nekin, heqet. Baş guhdarî bikin. A di vir de ez nikarim bêjim tu li çi telefon dikî, ez divê bêjim tu telefonî kî dikî. Ne were. Ez ê viya jî rakim. Bira serê me jî. Ew tu karî çêkî em. Okey. Bira yê ji bona yê dina bira eynî be. Okey. Berê xwe bidinê. Je fais ez dikim tu çi dikî? Ne were ewa çê tu çi dikî? Je regarde ez lê dinêrim tu çi dinêrî? Mal çê dikim. Tu çi dinêrî? Ne were di hemiya de çi? Em ê vê pirsê ha bipirsin. Okey. J'étudie. Bravo. Tu çi dixwînî? Baş e. Baş e. Je lis. Ah bravo, süper. J'étudie. Baş e. Tev vana binivîsînin neçin tiştê jê bire nivîsin. Hocam jato motora Tu tu hêviya çi ew jî dibe. Ew jî ew jî dibe. Baş e. J'étudie, je lis hebû ne wisa? Je lis. Je lis. Tamam. Vana binivîsînin jî bire vana binivîsin. Lazim e. Çünkü bi hemû fiîlan nabe ya. Je viens. Na, je viens nabe. Tu tê tu çi tê na. Tu ji bo çi tê dibe. Lê tu çi tê nabe. Tu attends, tu hêviya çi çi dibe? Tu attends. J'attends, j'attends jî lê zêde kin. Na, etanê zêde nekin. Belkî tu bi etanê ew jî dibe. Tu hêviya kî ew jî dibe. Tu hêviya çi. Tenê bi vana. Tenê bi vana. Yek. Du. Sê. Çar. Pênc. Şeş. Ez ana bêjim. Heft. Heşt. Ne. Ne heve. Tişbê tişbê ne. Bira ne heve. Ji xwe vana wê bibin cevap. Yê muhîm pirs e ji me re. Pirs, pirsyar, pirsyar yek em bêjin. Pirsyar yek. Em ê bêjin tu çi dikerî? Tu çi dikerî? Tu çi dikerî? Hûn ê hem kurmanciyê binivîsîn ji min re hem jî fransiyê. Okey? Yani ji we re dibe çi? Dibe 20 cümle dibe. Okey? Tu ez zanim Kemal, ez rewşa te zanim. Tu çi dikerî? Ez aha bêjim Fransiyê ez ê binivîsînim. Tu van dibe xwe bêje. Tu çi dikerî? Tu şa. He pardon. Tu aşet. Voilà. Tu aşet quoi? Tu Aşet quoi? achètes Quoi? Tu achètes quoi? Hakî jî tu van quoi tu çi difiroşî? Saeta te xweş. Ev basit e işte. Hûn ê ji min re bêjin tu çi dikirî? Paşê hûn ê Fransayê binivîsin. Tu achètes quoi? Xilas. Eger hûn hez bikin bêjin welleh pir carê min dixwaze ez cewaba viya jî bidim. Çimkî min ji we tenê pirs xwastiye ne wisa? Min tenê gotiye pirs. Bi dilê û ji dilê we hat cewab jî bidin. Bêjin ez kurmanciyê jî binivîsin ez kitêbekî dikirim. Kitêbekî dikirim. Ez kitêbekî dikirim. Ev ê çi bêje Mistefa bi Fransî ez kitêbekî dikirim. Ez kitêbekî dikirim. J'achète un livre. Voilà, j'achète un livre. Quel livre? Tamam, dirêj neke. Cimet baş e. Heke serwext bû ez çi dixwazim? Baş e. Hop, ji xwe fiîl li vir in, ber we ne. Hûn eynî bi vî qeydê min ya yekem çêkir. Tu çi dikirî? Tu achètes quoi? Hiç min Fransayê pêşî dinivîsandam kurmanciya paşê dîsa çêtir dibû. Da çêtir dibû ama. He, lê min tevî ev kir. Hiç pê nayê. Eger we nenivîsîbe pêşî Fransayê binivîsin paşê kurmanciyê binivîsin. Ferq nake. Kitêba me herdim bi werê mamoste. Ê baş. Eh, xeber. Xwe tû şiyar bû biro. Aynen. Me resmi diş. C'est bon? Eva tamam e. Ve deva we. Ev e.